Piştî rûxîna rejîma Be'sê, gelek koçberên Sûriyê yên li hundir û derve vegeriyan warê xwe, lê ta niha hin koçberên herêmên dagirkirî di êşa koçberiyê de dijîn. Di vê çarçoveyê de forma Şehba a siyasî di bin dirûşmeya vegera me nayê jibîrkirin û devjê nayê berdan. Li xwaringeha El Eştar a li kantona Reqayê hat sazkirin. Form, bi beşdariya koçberên herêmên dagirkirî, Hevseroka Girînindeya Têkiliyên Derve Îlham Ehmed, nûnerên Meclîsa Cîbicîkar, Meclîsa Sûriya Demokratîk û kesayetên siyasî pêk hat. Endamê Komîteya Amadekar Cuma Kalo behsa naverok û hûrgiliyên formê dike. Sê mihwer hene. Mihwer yekemîn ser pirsgirêke di ê hiştinî Şehba were koçberkirin. Vey duyemîn ji bo çi hatine koçberkirin, kesayetên destê xwe di vê koçberbûnê de henî kî ne, di milî qanûnî çi pirsgirêk derdikeve di vî milî de. Mihwerê mihwerê duyemîn rewşî gelî koçber bûyî çi rengî jiyan dikin, rewşî wan çi ye di hemû milî de milî fîzîkî, milî tenduristî. Rewşî sêyemîn nêrînî siyasî koçberiyê de ser vî esasî Multaqê Hîro. Her wiha endama heman komîteyê Cîhan Xidro jî da zanîn piştî guhertinên siyasî yên li Sûriyeyê çêbûn divê hemû koçber vegerin cih û warê xwe. كما يعلم جميع 4 اب 2013 تعرض Wekî ku her kes nas dike, di sisiyê tebaxa 2013 de welatiyên Ezaz, Cerablus, Til Erran û Til Hasilê bi darê zorê ji hêla terora DAIŞ'ê û çeteyên girêdayî dewleta Tirk ve hatin koçberkirin. Piştî guhertinên siyasî yê ku di herêmê de çêdibin, bi taybetî rûxandina rejîma Be'es, divê niha mijara koçberî koçberan di nîqaşan de bên vekirin û vegera wan a bi ewle were dabînkirin. Îro bi sedhezaran kes li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene ku bi darê zorê hatine koçberkirin û her tim daxwaza wan vegera bi ewle û rûmet e. يطالبون بتأمين عودة آمنة وكريمة للعودة. Di dawiya formeyê de deriyê nîqaşê ji beşdaran re hat vekirin da ku nêrîn û nirxandinên xwe parve bikin.